Em nuke yê li Zaxo. Alek min pira delal û alek jî pasa nûjîn e. Mêvana me ev care yek ji xêzanên kêm deramet tên evî bajêrî ye. Lê ev care ji ber ku ew ê berî çend rojeka niştergeriyek encam daye, li şîna ku em wê mêvan bikeyne nav pasê, em dê bi şêwazekî dî çîn xizmeta wê keyn û çend surprizeka bi wê çêkeyn. Navê min Mehber Rasim Mehber Cam û li Dêwalî me. Ez li Zaxo dijîm. Ez min pênc eyalêt hey. Em kirêdarîn. Zalamê me emrê Xwedê yê kirî. Û me çi ratibû çi dijînînin. Û jiyana vê gavê jî gelek zehmet e. Bi cîgê me hemî çin medresê û hemî dixwînin û me çi dihatî nîne û me ve bi xêra vî destgehî xêrxwazî Barzanî hatî mala me û salamê min emrê Xwedê kirî û herez bî şerîkekî herez bî. Sê wereqa û nîv me werdigirtin. Elhemdullah ez emrê Xwedê kir vê gavê me çi tişt nîne. Kiça kiça min ya mezin 18 sal e emrê wê û ya dîtirê 17 ye û ya dîtirê 14 ye û kurê min 12 sal e. Eve kiça min eva biçîk jî emrê wê 6 sal e û hemî jî çin dixwînin û Weke camêrek yanî wek we xêrxwazek harîkariyekê bo min bikir. Ez memnûnayî bim. Her camêrekê bişid û destê xwe dirêj kir bo feqîrekî ne bo min bi tenê. Yê wek min gelekî teyîn. Elhemdullah hezar cara me ji Xwedê minet e. Her camêrekê destê xwe dirêj kir bo harîkariya destkurta û hejara û feqîra û kirêdara mala me zelidana bû. Çi dezgehê wek we harîkariya xelkê dikin û em memnûnê bi we ne û yanî harî dewlet serê xwe harîkariyekê bikin bo me zor cara memnûnê bi we ne. Bi gavê barê min gelek giran e. Yanî ez dikê ez gel ez sax bîm heta an nûke êşa diliya bo min çêbî zixta bo min çêbî. Min elhemdulillah hezar cara jî min ji xwediyayê xwe minet e. Ez memnûna Xwedê me. Bes erê wala gelek zehmet e. Gelek zêde zêde zehmet e ne biçe îş. Hani heko vê gavê mesela mirovî çi dahatî nebit û çi tişt nebit û kirê dar bit û çar pênc biçîkekin û hemî jî hemî tiştê xwe divêt vê gavê. Car min çi dahatî nîne me bixwe bixwe çi çi. Ez şêm hemî her tiştekî bikim ser xwe re eyalê xwe. Ez destana dahêlim him dî çirkekî emrê min hebit û rehet min hebit ez ê mayîş eyalê xwe kim. Çi terîqa hebit tu bi serbilindî. Û di nexweşiya min ew ê dilî yê dilî ne dê qesta lê bo min dayînin. Tiştên min ê dirist kirîn fehs û wereqa hemî tiştên min îlacê dayîn min ez îlaca dixwim û zixta zixt bilind dibit û Kîçên min jî her sê çavê wan nexweş in. Her şeş heyva carekê ez dibim xesta çava ya Duhokê. Manzara bi wana çêdikim her sê ka. Eva biçîk û eva 18 salî û eva 14 evê dî 17 salî. Her sê ka axiret û dinya û hîdayet. Û ema heke camêrekî harîkariya me kir elhemdullah ya hey û. Camêrê harîkariya me nekir jî Xwedê başikî beynim. Gavê mesel çi şol û me çi kesê şolî nîne. Yani gavê kur kiça min a mezin kur ba 18 salî da çi bixwe ber xezlekê da çi bixwe ber markêtekê da çi bixwe cihekî. Bes zehmet e gele zehmet e. Kurê min jî biçîk e. Emrê 12 sal e ma 12 salî dê şê çi kin? Neşit çi bikin? Ew mala mam Salih Mihemed Silêman e. Cîranê me ye xêza jinkek heye û çar kiç heye mezin ew dîne û xwarin nîye û hal zeîf e û kirê darin heqê kirê nîne heqê kehrebê û motor avê û hemî tişt feqîra zor teebîne. Cîranê me çend sal dem e. Xwedê Teala dergehekî xêrê û bereketê bivek inşallah. Rehmê ku dihna camê re hinde camê li hewara. Tu gelek bi xêr hatî. Xêrim be sağ ol. Tişta razî be. Ser çawa. Ca piçek dengê xwe bilind ke wele ez zanim dixtoriya ku te dengê xwe gelek bilind neke û gelek neaxive jî. Ê Xwedê hat dest ez taxim sîngê min êş tu qolinca min têş bêhna min tangê bide. Em te yê aşina kin selametiye bo te. Şêwazê bernameyê me wî şêweyî bû ku me paseke heyî mêvanet me li gel me sort bine pasê de û em piyaseke wî bajarî dikin ev tê de bes ji ber siheta te me neviya her çend e yanî niştergeriya te ya selametiya derbaz û bes me nediviya em wê rîskê bikin. Ji ber hindê me vêrê hilbijart ku em pêk ve hindekê baxivîn. Selametiya bide inşallah. Niştergeriya te çi bû? Ya dilî. Ya dilî. Çi mişkîle te dabû? Xwedê got em li deş qesta lê deynîn. Qesta lê deyna venebî. Piştî hingê şinîka ez bu adî tirê şebeke deyna. Û nuke înşallah gelek baştir e. Xwedê çarşembê ez çûbîm ber doktorî got tu baş î. Ez got lazim tu xwe neteebînî û tu çi şol yanî car şolanekî û parêzê bigirî îlacê xwe bixwî hêviya Xwedê. Xwedê mezin e. Ev ê veke xêra xwe. Hemî ew deynê li ser hewe çiyê yêt kirê bin, çiyê kehrebê bin, çiyê bo jiyana xwe, bo dermanê xwe te kirê te qer kirîn, te deyn kirîn, hemî me wekû dezgehê xêrxwaziyê Barzanî bû te yê dabîn kirî. Wela gelek memnûn, spas Her ev ro tu şê biçî hemî parê wan safî kî û înşeala berî ku bigehî te wê ku kesek bêjte te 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 neyîne. Xwedê elhamdulillah miletê me gele baş e. Elhamdulillah. Camêr zor in. Miletê me miletê Kurd elhamdulillah hezar car me ji Xwedê minete em dayîn Kurd û em misilman ji dest pê kê û em Kurd. Misilman û Kurd û hemî camêr in Zaxo jî bi taybetir. Zaxo Zaxo çi bû nayê gotinê bû Zaxo. Camêr in û înşallah Xwedê Xêra hemî layekê binivîsît. Ew ê bi dane bi re xwe ve da piçeka dî. Wela min nevêt ez gelekê ji wextê te bigirim ez zanim tu ya nexweş î. Kurê te emrê wî çend e? 12 sal e. Kes nîne şûl ketin we nîne? Ne, ne xwedê hema kiçin ew jî dixwînin. Gel xwendina xwe çawa ne? Xwedê baş ne elhamdulillah. Ya min ya mazin eve du sal bî sê bî safa nehê de saqit bî ev sala ya kirî xaricî. Hêviya Xwedê bo dever zêkê ya nacih bî yê duê jî pêviya Xwedê be. Zêdetir derneçûna we nacihnebûna we. Wez'ê hingoyê yan wez'ê wê ne xweş bû yan jî ew jî piçekî di kêmterxem bûn? Xwedê çavê ya mezin çavê wê nexweş. Çavê wê nexweş in. Çavê wê ne. Havroke jî ya çûyî xesta çava. Ez ji ber we neçûm li gel. Me efî ke. Ne ne efî ne. Ya çûyî hayş nehate ve jî. Eve sê şembiye ez dibim. Çareseriya wê çi ye? Çareseriya wê got ya gotiyê evroke ya gotiyê bêje dayika xwe bila te bi dev doktorekî. Ji dev me hemî tişt me bo te kirîn. Lazim tu bixwe biçî dev doktorekî. Yê çava yê biçek zîrek bitin. Heke xwedê hez bikin. Biçek ez baş bim ez ê bim. Di çawa bey? Parek li ber destê te heye? Xwedê dê xwedê te hala qet hîne. Xwedê bi min çi şiyan yanî vê gavê yê mesel tu bêjî rate bû vir ve hû ve çi tişt me nîne. Mesela her dîsa vê gavê jî ez dibêjim te bes me Xwedê yê hey. Xwedê têra hemiyê heye. Ew ê jî veke. Têçûyê çareseriya kiça te jî û hemî biçîkê te yê dijî her nisaxiyek, her tiştekî lê bî. Gel ya te me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzaniyê dabîn kirî bi zîtirîn wext bibin û em jî dê digel hewe bîn. Her cihekê yên pêdivî bûn. Eger çareseriya wê li Kurdistanê hebû em dê li Kurdistanê bû dabîn kirîn. Eger Xwedê neket nebû pêwîstiya wê bi derve jî bû ew em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzaniyê dê bû dabîn kirîn. Giring çareser bîtin û çavê wê li xwendina wê û hewe bîtin. Ez memnûn a me Xwedê. Em memnûnê teyne. İnşallah. İnşallah. Em wekû xwişk û birayê xwe berê xwe deyne we, xarza û birayê xwe berê xwe deyne we. İnşallah ya ji destê me bêt em texsîriyê bi wan nakin. Bes ewan nisaxe me ne? Xwedê ev ê dijî çavê wan nexweş in bes yê wê gelek in. Yê hemiya. E bes yê dî baş ne elhemdulillah manzara min ê bi wan jî çêkirîn. Ya got her şeş heyva dê bedilkî. Yê hemiya em dê xizmeta we kin. Digel te jî. Memnûn te me. Memnûna te me. Em memnûnê tê ne. Ew jî dane re xwe ve. Ehlê te piçek çareseriyê xwe bigirin dê piçekî dilê te hîn bîtin. Belê erê wala pa mirov yanî hemî tiştî dike ser xatira eyalê xwe. Vêga vê jî ez mistehed im bê nisaxiyê jî be. Heta çirkek xwînê di leşê me hebe çipkek. Ez mistehed im wê çipka xwînê jî birêjim ser xatira eyalê xwe bi ser bilindî û bi ser fîrazî. Tu ya emir dirêj bî bo eyalê xwe înşallah. Ez mistehed im. Ez şêm reha xwe jî gorî her pênc eyalê xwe bikim. Te hizir kiriye şûlekî bikey ser nisaxiya xwe re bûwa? Xweda ez vê gavê jî her ez mistehed im. Her şûlekî ez bişêm şiyanên min de bit. Ez bişêm bikim ez dikim. Bes ma îş eyalê xwe bikim. Yanî ser nisaxiya xwe re tu mistehedî şûlekî jî bikey? Erê erê bes şûlê şiyanên min de bit. Çi şûl şiyana te de ne? Ha vê gavê haliyan çi ene şiv çi bikim. Barê min gelek giran e. Ez nisax im û xema min jî giran e. Xema min gelek. Ew ê veke ji ber ku tu neşê şûlkê û barê te giran e, me mûçeyekî heyvane jî bo te yê danay wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Wala memnûn a me. Meaşek me bo te yê danay çunke em zanîn tu neşê şûl bikey. Çavê te li tenduristî û siheta te bîtin û çavê te li eyalê te bîtin. Ew Ji pêş te ve hesab ke. Xwedê ji we razî bit înşallah. Me bo te yê dabîn kirî û înşallah dê eve kilîlek bîtin dê beşekî ji ew bargiraniya li ser milê te dê kêmtir lê kete. Xwedê Teala ji we razî bit înşallah. Ew ê jî bi dane re xwe ve çi tişt ez zanim ser nisaxiya xwe re ser ev xemê te heyîn bo eyalê xwe Tu geleka bi xemî ez dizanim. Taybetî piştî ku hêşta kela an ku ji destdana babê wan hêşta germ e. Çi tişt dê te dilxweş ketin nûke? Em zanî çi tişt wê te ewîz nake te ve awa çûyî bes çi tişt dê te dilxweş ket? Her ku bo dilî bit û xweşiya dilî. Gevê gavê îşala ev Kurdistane her serketî bit. İnşallah. Û vedan bit û bi serketina Serok Barzanî û ya her kesekî bes hego vê gavê vê Kurdistanê hemiyê bidin min keyfan bênayê. Hemiyê ano ke tu bêjî min ev hekî lîla Kurdistanê bo te hemî keyfa min pê nayê. Ne ne tu bêjî yanî çi tiştî bes dil heker dil nexweş bi dinya hemiya te bi ji xwe ye. Heker dil xweş bi Xwedê ev e 17 sal e ez kirêdar im. Yek rojê jî min hest ha hindike jî nexweşiyê nekire. Û ez kirêdar bîm, ez bê ratib bîm. Bes çi? Bavê wan sîberek bî li ser serê min eyalê min bî. Tesanî. Yanî min got ev dinya hemî ya min e. Zar ca elhemdulillah. Ji Xwedê minet e. Yanî vê gavê jî elhemdulillah û çoy jî elhemdulillah û heker hey jî elhemdulillah. Her ser van nimetê wî dayîn min. Cihê biheşt e carê. Wekî berî nûçe gotî û seneta jiyanê ye û naçê bîtin ne xweşiyê me birawestin piştî ji destdana ezîzê me û ne naçê bît jî mirov bêhêvî bîtin jî jiyanê. Jiyan hemî îmtîhan e, hemî ezmûn e. Belê. Belê, wala wisa. Bi gavê tu li beramber çêbît îmtîhaneka bi zehmet, li beramber eyalê xwe bît zêdetir tu hîviyê biwa çekê, zêdetir tu dergehê xweşiyê bî biwa, ne ku ew zêdetir wekû te dibînin bê hîvî bin. Tu deyka way, tu babê way noke. Ez dizanim barê te gelek girantir e jî. Vêca yanî bit bêhna te firehtir bîtin. İnşallah Xwedê Teala bêhna min fireh kir. Me behsê xwendina we kir. Bo me xwendina we gelek muhîm e. Ji ber hindê me têçûyê xwendina we û hemî pêdawîstiyê we yê xwendinê û gel cilûbergê we me wekû dezgehê Xêrxwazî Barzaniyê dabîn kirî. Em di xizmeta we kin înşallah hindî ya ku ji destê me bêt. Ya ku ji destê me nehê jî înşallah. Êtir em dixwaza lêborînê dikin eger em zî nehat bin yan eva ji destê me neyê em neşên bawer bikin. Razî be. Xwedê Teala înşallah her ber destê we zêde kir û ev ser bêxit înşallah. Li dinyayê û axretê bi ser bilindî. Gelek spas. Ev ê bi dana re xwe ve. Rehmetiyê bavê wan Çi hêviyek hebû ku emrê Xwedê kir û neşiya bi eyalê xwe an bi hewe bi cih bînîtin? Xwedê hema her digot, Xwazî bes min xaniyayî bû ez çê kiriban min hîn kiriban tê ve eku ez mirim jî bila. Hema her hema her yanî çi cara jî hema her ji rehma Xwedê bihêvî nebî. Wesayî bihên firhe bî, wesa bihên têr bî, heç ku ev dinya hemî ya wî. Ne rojekê şerek, ne gazindek, ne bihên tangiyek. Ham sera hindê komandarê dîne. Yanî heba û neba wek êk bî. Heta nûke jî kîtabek wî nivîsiye bo birayê gewre û Berîs Mesrûr Barzanî. Belê. Ya çêkirî û ya li mal jî. Heta nûke jî ya li mal. Ya çi ye? Hema bo nivîsî bî wextê dayê Zaxo. Du çêkir bîn. Êk dabî vê jî Bes bawerim negiheşte destî. Êk dabî vê ji bi rêka yê ka bi rêka hevala. Çi sernivîsî bû? Daxwaza çi kiribû? Hema daxwaza xwe kiribû yanî min wek hema xaneşînekî deyne an hîn heqê min berze nebit. Heta nuke jiyan mal. Min negot. Berêz Mesrûr Barzanî Serokê Bordê Damezrênerên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye. Piştrast bin ev nama we rehmetî gihandiye destê tîmê wî bi emanet vê gihiştiye destê me û ji ber hindê jî em vê gavê yê hatîne xizmeta hewe. Viya bo em gelek zîtir hatibûyne xizmeta we. Me bibore. Ev ê jî min divê tu vekeyî. Berî tu vekeyî. Wesiyeta bavê we çi bû berî emrê Xwedê ket? Xwedê ve wesiyeta wî ewekî deqîqa mirî çi tişt negotin hema sax mir. Çi tişt negotin yani hema wisa gel min axift. Doktorî got em din sondekî bû çêkîn. Du cara dest xwe sabilin kir got bextê Xwedê bû min çênekin. Ez ez şwêrê de wisa hema ve textê wî ez heta wê re he çûm. Hema me seh kirî doktor pêr hatin. Yani êk car naxift. Cihê biheşte inşallah. İnşallah. Hemî miriya. Çi tişt ew ê valatiyê pir nakin, tijî nakin eva rehmetî bi dîv xwe ve hêlay. Me diviya em hiştayê sax bêne xizmeta wî. Lê qeder hosa bû ku ji te ber rehma Xwedê. Ji me qebîl ke me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî eger tu vê vekey û eva bavê wî diviya bo eyalê xwe dabîn ket me dabîn kirî. Xaniyek hemî tişt nav malê ve me bo eyalê we û bo heweya dabîn kirî. Kilîlê tu tişê bîne ji derve. Xwedê Teala ji we razî bike înşellah. Xwedê Teala we ji bela miqederê dinyayê parêz. Ez memnûna we me. Em memnûnê te ne. Ez zanim te diviya gel eyalê xwe digel rehmetî biçiya di nav mala xwe ve bes jiyan wisa ye û înşallah dênike ev e dergehek bîtin bû kilîlek bîtin bû jiyanekanî malakanî û jiyanekanî tê de dest pê kin. Înşallah dê laperekê nî veke. İnşallah me keyfa te îna bîtin. Xwedê ji we razî be inşallah. Dubare pîroz e. Gelek memnûn. Bibore ku gel vê siheta te ya inşallah konuke baştir lê hatî piştî niştergeriyê. Me wextê te girtî. İnşallah. Û zîtirîn wext inşallah dê hewe beyne di nav mala we ya nî de û inşallah dergehekê nîye û jiyaneka xweş inşallah. Xwedê ji we razî be inşallah. Ez memnûna we me. Em memnûnê te ne.